زیارتێکی وایە بوو لەوانێ دوو وەزیرên حکوومەتی لەوانێ بوون پێکی ئیرۆ چاوێ هەرکەزیژی وێ بزورە سەر mêrdînê lewra Serok Wezîr Ahmet Davutoğlu wê biçe vê bajarê nûçekanê me Hasan Ortaç li wê derê ye. Hasan siba te bixêr, roja te bixêr. Îro bi taybetî ev ziyaret ev serdana Serok Wezîr gelek mühim e. Piştî ku ev pevçûn em bêjin dest pê kirin cara ewle ku tê Mêrdînê ziyareta serdana Mêrdînê peki ya ku tê merah kirin ev e wê nimêja xwe tabî li wê derê bike o programa wî jê ye gelo wê di programê da Serok Wezîr Ahmet Davutoğlu و چه بیشه ام بیشن در حق پلان مصر دا و مساجک جواب ده در حق حادثه این کو لحرمی چه دبن گلو مساجک چه جواب ده و پروگرام سروک وزیر احمد داوطلو چیه لمیردینی بله براستی محمد باقی ایرو لمیردینی اوه سردمك نو وقالكي جرينغ وي دسبيبك لورا تشافي تركيا وبطايبتيشي تشافي هريما ما ايرو ويل غوتنه سرك وزير احمد داوطلو لورا اف بي واجويك اوي نو دسبيبك بي واجويا براتي يه وجيوي ايرو لفيدري بشتيكو سرك وزير احمد داوطلو بيشيوي البشتاري كونفرنس بشتي كونفرنس جي براسي برنامج ويشي انها اوي پشتی کو هاتیه دیار کردن اول گورا و برنامه تفگره و اوه دناو برنامه وی دجی اوه والیتی هیا جغنی والیتی لمیجا اینه هیا و پشتی لمیجا اینه شی اوه هم هر دحب نافچین مردینه یک یشیلی آنه کاجی مدیا دل مدیا دجی اوه بشتاری جوینا آق پارتیه به یا مجلس بلوی درجه و دیسا هنک داخویانی ابدا لی تشته گرینگ اوه کو اوه پشتی لمیجه داخویانیه که چاپمنیه اوه بده دوی داخویانیه دجی براستی چاپمه لوی که نها میوانم جیل کلکامنه آلیکار سروک شهرداریه یه مدیاده محمد تاش کلکامنه برس محمد تاش هم بخیر هاتن سرچاور هاتن سروک وزیر احمد داوطلو تی مردینه به تایبتی جه مردینه دست پید که گوتبوزه هر این لباجاره کی هرم بگرم و نها المردینه براستی هم لبنده خافتنا وینه ل واته اوج بو معنی اوج بو مردینیا چیه هاتنا سروک وزیر احمد داوطلو بله پیشیون بخیراتن اونجی که سرچاوات اونجی میوانی منا باش بقانه ما سرک وزیر ما اوجی میوانی ما روجا اینه özellikle جمع مسلمان ara روکا مبارکه به وسیله و از و روجا مسلمانتی خوش روجا اینه از مبارک تکم راستی روجا اینه گوهاتی بهتر که فهمات جمعه خوشتر چی بو جباجاره ما مردینی را جمدیاده را جنسیبینی را جکربوران را جباجاره گمان نها حال حاضر ام کرده دا و ام براتید ناو آخاتر کی دا ام تفده شمیشت بن هاتی زیارتی اما ام گل کی کیف خوش بونا نها حال حاضر ایرو تمیزینه دبیل ارتدوید ناو ارتدوید ام جیتی دنا دبیجن دبی çatışmak هیا معلومه راست جی ایرو تمیزینه ام حالو فکرن دبی هندک اما ام به شکر دبی دروما ها دا نسبینه دا هزخه دا جزیره دا افقا اولایها افقا درده ها گوچه دبن ام نت بیجن سروک وزیر ما başbakanı ما احمد داوطلو گودنا و قصه ها دا هاتی زیارتی اما ام گلی کیف خوش بونا و گو انسان کی گو دوی وری گرتن نفسای وری اسکرین اما کلی کی ولو هوا وری کذباوی ولو بهنامه فرح بو ام زحف كيف خوش بنا زحف كيف هم هاتيا مملكة ولرق باجاتي احمد داوطلو اول فيدري هركس البندا خبردان اويه يعني اخافتنا اويه اول فريت شتي قالكي جرينج بيجا لورا افقاس بوير هاتن سريما افقاس وكي وقول سيبين شرو بفشنا جران چبون هر وها جبوديسا ولاتيه ما جبوكو ميردين سيبين جبوكو ديسا رابن سربيا جبوكو ديسا حالك نورمال شبه بحثا اليكاريه جبكه افيا راحتيه كشوا بدا ولاتيه بسيكولوجيه كشوا بدا ولاتيه بله نها ایرو تمیزینه باجارن سیبینه ملتی مای کرد تیده یا تکسی غیر تیده نینا بیرو جاها دیسم یازیا خود یاز کر از دیسه جد بیشم به اراجل غوا از گل کی ممنون دبم کرد نها کتنه بن اسارته کی yani ketine bin zulma ki
نها ام كرد بن ظلمي دنات بن ظلما كي دنات بن ظلما اسد دنات بن ظلما ايران دنات بن ظلما روسيا دنا يعني باجاري ما كرداي جو في شكل حالو تينا اسيكرين خراكرين رسما ام ولد بينن كرد buna göçmen, mahacir dibêjnewa em mahacir bûn, em welatê xwe de mahacir bûn. Niha îro ji eşîra me, ji aîla me nisêbînê zehfin. Wexta ku em wat bînin, em gerçekten üzülmüş dibin. Îro bajarê me vekirî Artuklu Mêrdîn me ya, erê Qiziltepe jî sıkıntı didîne, Midyad me ya, nüfusa me 106,000 ama tenha meyzênê 105,000. Ve çok tiskagat meyzênê دروما كولويكي ام هاود بلديه دكارن ايشكي كاركي بلديه بكن ابو يبجا ام هرو خانينا ببينن ام هرو يتاقنا ببينن معلومه بري بسيشارو جا aile sosyal politikalar bakanı ama hatu bedi. Roka tamam jî em pevreman me pevra divê koniyê de me istişare kirin. Müsteşarê wa yardımcıyê wa tev de hatibûn. Gelekî heta êvariyên pevreman wextkî xweş me pevre derbas kir. Tabii divê koniyê de hemen ji bo nîva goçê gotên ji bo nîva miletê me yî got ji welatê xwe baz din ji ber va çuqura dibêjin va kolandinê baz din tên bêjin mehacir cem me mehacir bûne ama xwediyê vî welatî ne mehacir bûne em mecbûr ji bo nîva tişna geliştirmiştikin. Em çi geliştirmiştikin? Maddi olarak para sıkıntısı ama bu. Gelki teşekkürün. Mesela hemen ilk etapta Jmera Aile Politikalar Bakanlığı trilyoneku 800 milyar şia. Jme milyardera. İş kaymakamlık kamera. Tabii kaymakamlık kamera tebda istişaredi şugulun. Maluma muhacirtiye hem görevamne hem ya devlete hem ya fakire ya hamkaya. İl vaktago muad binem khod binin. Ji Artuklu'yla 100 milyar şia, aştere bejmiş Kızıltepe hakeza, Jinsebini hakeza, maddi olarak yardım. Tabi jigayni maddi, jigayni paraji, divirda malzeme lazım. Mesela yatak lazım, soba lazım, kuarın lazım. Çünkü insan gerçekten jiki perişandır ketine. Velat olarak mali xwa, firağı xwa dernekhistna. Gelek ji sadece cileri xwanina. Ama jva insanlara hayat lazım. Ve abi yaşamış bin. O ilo şartı Türkiye'de bir şartı hoştu ji bejeh bmenin, bemal bmenin, gelek caraji televizyonda xuyat ki debero ki dudua av insaniha bejeh mana, berazan mana. Ama cemma limidyade hatta ilo hali hazır sıkıntı ki halo çene bu ya. Deve konuda am belediye olarak, kaymakamlık olarak, sosyal vakıf olarak am mektebe olarak jî mektebe me jî gerçekten neha ew jî ki sıkıntıya mesela 106,000 be 105,000 mektebe me neha full şuğle. Dina beri dest vê pirsim bi kurtasî bersiv din ji kerema xwe. Mêrdînî çi difikirin li ser vê? Mêrdînî Midyadê Nisêbînê ewana çi difikirin bi kurtasî? Ser hatna Serokwezîr ser hatna Serokwezîr em zaf gir em pêşî jî got divê niha veya gotxwazin nav bajarê Tirkiyê de xerabûn bibe, nexweşî bibe, qews çê bibe, pêşiya Tirkî werê girtin, pêşiya welat werê girtin, pêşiya welat jî zehf önemli ya. Werê girtin, pêşiya barişê werê girtin, malûma pêşiya sanayîleşme werê girtin. Dixwazin ku bigirin di vî wextê hade ku başbakan tê ji me re ayrî mutluluk. Yani mesela werê ziyaretiya me memleketê me mutluluka xweşiya dilê me xweş dibe ama vê kêliya hada di vê duruma hada serokwezîrekî ku vê bifikirê werê di nav bêjê di nav vaqa olaya da werê bifikirê xwe bixê dewsa me ji me re ayrî şerefa. Ji me re ayrî duyguya tê wê manê ki em hemû Tirkîna, em hemû birayê hevin. Wexta ez divî agirî dibim, ez jî serokwezîr fikrê wî dibêjim. Yani ez jî divî agirî dema çilo el Ankara xweş bim gerek li Mêrdînê ev insanê me jî kêtxweşiyê dibin, rahetiyê dibin. Em bi wê manê bi wê fikrî em bi wê dîtinê dibînin. Em gelkî memnûnîn jê jî ji hikûmeta wî jî û ji çalışmê wî jî tabii ji dewleta xwe jî em ez halo bêjim
gelek cihada Kurdê me vê televizyonê dimeyzênin ez ji Kurdara hemûka bêjim ez jî Kurdim iştegalîka Orhan Mîroğlî hebû zeh xweş bû got ez Kurdim ama ez dayîk Kurdim ez ne Kurdê ji bonî xerakirinê me ez bibime ber destê dewletna ez bibime ber destê însanna ez bibime rêberna xerabûnê em gerek bibine rêberê xweşiya welatê xwe însanî xwe îro ez Kurdim bi qasî min kîjan ev Kurdê got bê ez Kurdim karê wê xizmetê bike kî îro tu dimeyzênê diriyê memleket de avê wê de di ceriyana wê de di xweşiya wê de sosyal alana wê de berê yekî dî jwanakê xwe bide pêş kî got vay şa bike got ne xerabûnê bê ne skaka xerakin ne xaniya xerakin îro ez dî sezê görüşa xwe son olarak bêjim ev mehacirtiya got me Kurda anîna rokê wê ev Kurd ji vayê gobûne sersebeb re wê giran pirsin wê giran pirsin gerek ew jîkê îro got bifericin û temaşe bikin li me vê ji xwe re bixine örnek heqê însana nîne ser navê Kurda Kurda mehacir bike ez mehacirtiya Kurda qebûl nakim ev welatê Kurda ye mehacirtiya wê ji me timama re jîkî gerek ne uygun bê ne dorî bê gelek spas dikin ji we re ji axaftina we re serokê şaredariya Mêrdînê alîkarê serokê bajariya Mêrdînê Mihemed Taş bimere bû hatina Serokwezîr Ehmed Davutoğlu bi taybetî li Mêrdînê nirxand em jê re gelekî spas dikin bername Serokwezîr Ehmed Davutoğlu li Mêrdînê dest pê kir û her wiha ew ê divan demên pêşiya me de jî her rojê îne wê li bajarekî herêma me be û li van dera ew ê him alîkariyên madî û him jî alîkariyên psikolojik û ji xeynî vê yekê jî van alîkariyan hem ew ê qordînîze bike hem ew ê bi çavê xwe ew ê were li herêmê binêre ew ê çavekî wî jî li vê derê be ji xeynî ku hatina wezîran ew ê Serokwezîr Ehmed Davutoğlu jî bajar li herêmê bigere Mihemed Peki gelek spas Hasan Ortaç temaşavan nêca çavê me îro li Mêrdînê ke li ser vê ziyaret û serdaniyê ya ku merah tê merahkirin jî gel û li wê derê wê çi bibêje mesajekî çawa bide Serokwezîr Ehmed Davutoğlu bi taybetî ji vir şunda hükümet wê gavên çawa bavêje ji bo wan mexdûran wan ew însanên ku mexdûr bûne koçber bûne li Sûrê li em bêjin Sîlopiyê Cizrê temaşavan nêje ew însanên ku malên xwe milkên xwe jitine û reviyan e ji welatê xwe derketine çûne ji bo wan wê çi bêkirin yani gavên çawa wê bên avêtin ev yek gelek mühim e çünkü lazım e ku zivistan e yani xaniyê em bêjin malbatekî xirab bûye an jî talan bûye wêran bûye peki aqrebak jî tuneye mervek jî tuneye dostek jî tuneye ku biçe cemî zivistan e sare sermaye wê nikare bikeve kirê jî peki wê çi bike yani lazım e hükümet ji bo wan însanan gavên hewce bavêje tedbîrên ku bên avêtin temaşavan nêja gelo derheqê vê meselê da Serokwezîr wê çi bêje ev yekşî tê merah kirin